Ne sebeb e. 52 dawet bû, daweta Selmanê Îdû. Ez yê Bomer nîme û mewelîdo 1933 me. Wî wextî em Şîvohirço bûn, Bomer ne Şîvohirço. Çor molê diyol Bomerê bûn. Û wan çi şûl kir? Du malê diyol, sê malê diyol xorê bûn, gundî bûn. Ewana hindîke du bûn, yek Ebdolk bû, yê dî jî Mûşê bû. Yê dî jî Mûşê bû. Ew her du ke wan çi şûl kir, wan şûlê qundera dikir. Mana pinî dûz pinî dûzî dikir ewana. Ewana pinî dûzî dikir. Û êkê dî jî li wêrê bû. Ew çi bû? Ew ojbon bû. Navê wî Milhû bû. Ez qesrê nêne nik pencek û ew sê pencek. Şwêrê vê be ew xoniyê wî bû. Ew sê mal li wêrê bûn, li binê gundî bûn. Hindîke mala çorê ew Şîbahurço bû. Ew cîranê me bû. Navê wî Menehêk bû. Du kur hebûn. Êk Midû bû, êk Yaqû bû û Yaqû hevalê min bû. Em emrek bûn teqrîben. Em emrek bûn. Em cîranê têk bûn. Belê. Eh. Ewî şûlê wî çi bû? Şûlê wî ew bû şel û şepik çêdikirin. Erê heke tu nike bînî tu tu niyasî? Heke ez bînim. Demiyorsun.